پشتی 4 ساڵان ji şerê bêencam derbasbûna xelkî û çekdaran ber bi çarenivêseke nexuyat dest pê kir û lê piştî xwe wêranbûna bajarekî bicihêştin ku bo çendîn sedeyan landika şaristanî û rewşenbîriyê bû. Heleb paytextê pîşesazî û berhemanîna welatekî bajarek çendîn nivêser û rewşenbîrên mezin berhemanî. Akinciyên wê mêvandost û dev bi kenyeka hertimî bûn. Lê şerîkire paytextê nehametî û birîneka mezin û landeka berhemanîna tund û tîjî û trajîdiyan. Zêdebarî berdewamiya veguhastina wê newnûçeyan derbarê ewa ku li bajarê rû dide. Lê dema ku rêhat vekirin û derbasbûnê dest pê kir, wêneyekê dinyê tirsinaktir ji wêyekê ku dihat dizanîn derket. Wastiyan û bêhîvîbûn wek manşetekê mezin di ruxsarên wan de dihat xwandin. Lê hinek ji wan bi coşeke bilind mizgîniya vegeryanê bi serketineke mezin dida. Netewên yekgirtî ku armanca serekî ji damezran navê bo rêgirtin bûye ji şer. Di nihada tenê karê wê bûye wêyekê ku alîkariyên mirovî bigehîne meydanan. Ew jî eger şerker rêyê bidene wan û gelek caran jî direng waxit alîkarî digehin. Di gel Agirbestê de xaça Sorya nêvdewletî bi alîkariya heyva Sorya Sûriyê bi rêya çend pas û ambulansekan ve nêzî hezaran sivîl derbas kirin ku çendîn nexweş û birîndar têda bûn. Lê ewa karmendên wan behez dikin metirsiyeke mezin bû. ئەو راپۆرتانەی لە هاوکارەکانمانەوە پێمان دەکات زۆر دڵتەنگمان دەکات. خەڵکەکە لە ڕادە بە دەرماندوو بێ ئومێد بوون، بەڵام زۆر خۆشحاڵ بوون بە بینینی ئێمە. هەرچەندە ئێمە پشتیانمان بەردان چونکە درەنگ گەشتینە لایەن، بەڵام هێشتا سوپاسگوزار بوون بەبوونمان لەوێ. سەدەما کێمیا پێداویستیên pizîşkî û xwarin û ava paqij jê der behsa wêyekê dikin ku hejmara evên ku pêwîstiya wan bi çavdêriya tenduristî dibe digehe bi hezaran kesan. Li gorî amarên Rwanga Sûrî jî bo mafên mirov tenê di dema 24 dem jimêrên borî de 8500 kes hatîne veguhastin ku 3000 ji wan çekdaran û di nava meydanan de jî zêdetir ji 306 nexweş û birîndar hene. Nûçeyê çolkirina aliyê Roşalat gehişte kampên awareyên wî bajarî li Lubnanê û dengê nerazîbûn û bêzariyê têda bilind bû. Hemberî wê bêminetiya cîhanê di az dest bi serdagirtina wî bajarî ji aliyê rijêmê ve. دوای هەموو ئەوەی بینیمان و بیستمان هیچ نەماوە بوترێت. دووشت هەیە، یان ئەوانەی لە حەلەبدان بە مرۆڤ ئەژمار ناکرێن، یان ئەوەیە هیچ مرۆڤێک نەماوە تاوەکو ببینێت چی ڕوودەدا، چی بڵێن. هەموو جیهان دەبینێت کە لە ناوە چی ڕوودەدات، یان ئەوە تا ئەوانەی لە دەرەوە دەڕوانن چیتر مرۆڤ نین و هیچ مرۆڤایەتێکیان تێدا نییە، یان ئەوانەی کە لە ناوەن بە مرۆڤ دانادرێن. شکستن و سەرکەفتن ev du armancin ku di dawiyê de aliyên şerker bidestînin. Lê ew mirovên ku di meydana şer da dijîn tenê mîratiya birîn û ker bû kîn û canbexşînê bo dimîne.